Stran ya mamostê me Serhed e. Keçek dî bû. Taban naxwazim îro ev mê stranê bisîn. Gelek talîq ji me re hatibûn me dixwest ez pişkî em bi ser wan biştexilin. Gelek jê hevalên me danîbûn dixwazin dozan dozana tembûrê nas bikin bê ser çi ez lê dixim meselen yek jê strana Hewlêr bû. Taban tembûra me bexlemeyî darê kin e. Tembûra 24 perde ya mezin ew ya kok binî yani hertim wek li cem me meselen du terîqê wê hene ya mero bi guh karibe duzan bike yan jê jî meselen kolê zer cem mero hebe. Ana li cem alamet rêyî binî. Alamet cem rêyî. Taban wadê got tembûr bi. Normal ya mezin yani yê ê têlê qalindî yê ê jor û yê ê binî ez ê nîzama wan ser alameta Vê de do. Do û rê bikim yek. Yanî vê de di vê de şûna do taban vê de rê ana vê de zê bikim yek. Yanî ke em bêjin ku tu bixwaz têlê te sisê bin wek viya sisê bin ya a orte dikaribe li ser Vê de bikirê ya. Bes taban ana an cem doyî. Wek viya. Taban vir tê bikirê. Wek viya. Kem bêjin ana misalek mesela. Tamam. Yani di hel cemerin ya têla orte li vir ez ê bikim rê Mesela vê de ah vê de. Ez ê bikim rê cem xwe vê de û ya a jor jî ez ê ser nefsa nametê ya a binî mesela. Taban ana duzana min bixlemeyî. Bes got bixwaze enî te nîzama tembûrê bi yek jê ev e. Taban gelek duzanê tembûrê hene. Yani ez dixwazim bêjim inî ev dersana ji bo ê ê mubtediîn a ne. Ê destpêka destpêka tembûrê ne. Ez ji bo lo jî dixwazim inî em bêjin inî ke stran wedê ku ji bo ê neh destpêka wan lê dixînin karibin bes reqema yekê dênin û yê ê bixwaze jî dêne reqema di do ez karim ji wan jî re piçkî zehmettir tişkî girantir lêxin yani. Yani stranek bera piçkî giran be piçkî zehmet be. Em dixwazin wilo jî ez karibin ji me re binî dên wê gelekî baş be. Taban êp ser Google Play heyî hûn karin ji xwe re dênin. Nefsa ekolêzer. Meselen binî tu çi bixwazî, orte çi dixwaze, jor tu çi dixwaze, çi elamet meselen ana wek binî rê rê taban ana li cem bexlemeyî orte sol e jor layî bes wadê got bixwaz ser tembûrê tu ji xwe re çêkin binî rê Orte tê bi kila û cor bi kirê. Rê la rê rê la rê yani go wê ev nîzama ya mesela. Ana têla ortê taban ez li cem we wê nefsa eva a go ana ez lê dixim. Ser meqamata biçikî. Beyat, meqamê Kurd.